Merheba ji we re ey ew kesên ji Meloyê Cizîrî û ji xezel û qesîdeyên wî yên tijî işq û tijî evîn hez dikin. Li ser daxwaz û hevalekê min ê pir hêja ez dixwazim îro xezelek û seyda ya me ji ber husn û cemalê çi xeret ji we re rave bikim, şîrove bikim. Serê pêşî ez ê xezelê bixwînim, paşê ez ê werim ser raveya wê ango îzaha wê. Me ji bil husn û cemalê çi xeret? Me ji bil husn û cemalê çi xeret? Bê cemalê ji peyalê çi xeret? Ger ne teşbîhê du birhên te bitin, me di îdan bi hîlalê çi xeret? Ger ne qesta dil û canê me dikit, me ji wê şox û şepalê çi xeret? Ger ne ruhê me di pê dil biretin, me ji wê qenc û delalê çi xeret? Ger ne bismê te muemma bin hurûf, me bi şiklê xet û xolê çi xeret? Ne ku şermend e ji rûyê te biwo ofîtobê bi zewolê çi xeret? Qestê wehdet dikirit ruhî bi ruh, werne aşiq ji wîsalê çi xeret? Di şevê qedrê tecellewt tu bikî me li pê mûm û şemolê çi xeret? Ne cemolo te tecellî bikirit me ji xûbon bi cemolê çi xeret? Ne ji le'lên te mela behsê bikit me ji wê behs û suolê çi xeret? Me ji bil husn û cemolê çi xeret? Bê cemolê ji peyolê çi xeret? Xeret yanî meqsed, peyol yanî qedeh. Ji bilî husn û cemol û dilberê çi merema me, çi armanca me, meqseda me nîne. Yegane meqseda me husna dilberê ye. Eger cemol û dilberê nebûya, ma wê çi meqseda me ya peyalê ango qedehê, qedeha işqê hebûya? Eger em peyalê ango qedeha işqê vedixwin, armanca me ya yegane ji wê her husn û cemala dilberê ye. Ger ne teşbîhê du birhên te bitin, me di îdan Bi hîlalê çi xeret? Ey dilbero min, bila ji te re yeqîn çêbibe ku sebeba ku ez li benda derketina hîlalan dimînim ew e ku ew hîlal gelek dişibin birhêndeyên qews. Heyne ez li benda deketina hîlal û îdan nedimam û tu meqseda min ya di wê derbarê de tune ye. Ger ne qesta dil û canê me diket, me ji wê şûx û şepalê çi xeret? Eger armanca wê şûx û şepalê ne ew bûya ku qesta can û dilê me dike, ma çi meqseda me ji wê şûx û şepalê hebû? Ger ne ruhê me di pê dil biretin, me ji wê qenc û delalê çi xeret? Sebeba ku ez li pey wê delalê, wê dilberê diçim ew e ku ji xwe wê dilê me girtiye çûye, do canê me jî bi dilê me re nebe, ji ber hindê yan jî mo çi meqseda me bi qenc û delalê heye. Ger ne bismê te musemma bin hurûf, me bi şiklê xet û xalê çi xeret? Dilbero min, eger herfan bi rêya momikan îşaretî navê te û delaliya te nekiribana, ma çi meqseda me hebû ku em li wan xet û nîşanên li ser rûyê te ne û tesbehî dikin binêrin? Ne ku şermende ji rûyê te bûwa, ofîtabê bi zewalê çi xeret? Şermende yanî fihêt, fihêtkar, xweşewîsta min, roja li asîmanan dema delaliya rûyê te dibîne, jê şerm dike, jê diheside. Lewra dizane tu ji wê spehîtir î. Ji ber wê hesûdiyê hema diçe ava, bi vî sûretî xwe winda dike. Qestê wehdet dikirit ruhî bi ruh, werne aşiq ji wîsalê çi xeret? Aşiq dixwaze rihê wî bi rihê dildaro wî re bibe yek. Rihê wî di ruhê dildaro wî de bibe tune ji ber hindê wesletê dixwaze yan jî meqsedo wî yo wîsalê tune ye. Di şevê qedrê tecella tu bikî me li pê mûm û şemorê çi xeret dildara min şeva wesleta te li cem min wek Leyletul Qedrê bi bereket û hêja ye. Aha wê şeva wesletê eger tu tecellî bikî ango spehiyetewê te bixweyê êdî ne hewce ye ku ji bo ronahîbûnê em find û mûman vê bixin. Ronahiya cemala te besî me ye. Ne cemala te tecellî bikirit, me ji xûban bi cemalê çi xelet? Ne ku ji bo ku cemala te tecellî bikit, bixwîyit, çi meqseda me ya nêrîna delalan û delaliyê nîne. Yanî ey dilbera min, di nav delaliya te de cemala Zatê Zulcelal heye. Aha meqseda min ew delalî ye. Delaliya te mecaz e, ew heqîqî ye. Yanî eger ne ji ber nêrîna cemala heqîqî bûya, ma çi meqseda me hebû ku em li cemala te ya mecazî binêrin? Ne ji le'lên te mela behsê bikit, me ji vê behs û sualê çi xeret? Xwişewîsta min, Eger mexsed ne ew bûya ku em behsa lêvên te yên sûr bikin, ma çi mexseda me hebû ku em behsan vekin, sualan bikin? No, mexseda me ji behs û sualan ev e ku hema em rûnin behsa lêvên te yên sûr bikin. Bi vî awayî em hatin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku hûn bibin abûneyê kanala min û vîdeoya min biecibînîn û Parve bikin, silav û rêzên xwe pêşkêş dikim bi xatirê we.